Belê Ebbas, helbet wek got diyar kir îro du roj workshopek taybet bê distora Sûriyê bi rê ve diçe bi beşdariya nûnerên partiyên siyasî, mafnas û akademînas jî li vê de beşdar in, çalak jî hene li vê de. Helbet behsa wê yekê dikin cûreyên distûrê yên ku heye girêdanayê bi mafê mirovan gelo çi ye ew distûrê baş ji bo Sûriyê ji ber ku em zanin pê rewş li Sûriyê hin cudahî tê de heye. Ji bo bêtir em zanibin îro workshopa ku min diyar kir bi dawî dibe kesên beşdar gihiştin çi encamê wê bi min re bi çalakvan Civan Hecî Yusuf wê li gel me bi dest pê kes bi xêr hatina te dikim berêz. Ez dixwazim behsa wê yekê dikim. Workshopa we bi dawî dibe û wek kesên beşdar di nerîna we de çi ye ew distûrê baş ji bo Sûriya bê? Ew spasiya we dikim berî hemû tiştî. Destûrek Sûrî destûreke demokratî be, mafê her kesî hebe tê de, her kesî mukewînatê Sûrî tê de hebin wek kesên mesela qewmiyat in ew mukewînatê Sûrî pir zor in yanî file ne, bisilman in, edyan hene, qewmiyat in hene tê de. Divê her kes cê xwe bibîne û her kes cê wîna xuya bibe û mafê wîna bi cî bibe. Û ne yanî ge mesela pirbûna denga bi yan na her beşek ew beşê hanê karibe heqê xwe xuya bike û heqî na li cî bibîne yanî kesekî tecawizayê neke. Evayê a yekemîn em dibêjin ser terkîz dikin û xasan yanî mafê mirovê li Sûrî wek kesên Kurd em di behs dikin bi şekilekî yanî taybet. Fe ew li vê li ser vê em gelkî disekinin bi rastî û a di dua destûreke Sûrî destûreke bi şekil am ji her kesî re be. Ew di nav de meselen wek Kurda wek filla Xristiyan wek çi mukewin hebe xwe bibîne tê de no çi li ser wî çi wacib li ser wî na û çi karibe heqê xwe derxe yanî bi cî bîne. Belê ev e çend sal in komîteyek taybet bi nivîsandina distûrek nû ji bo Sûriyê hatiye damezrandin. Ta nuha tu encam nedayî. Di nerîna te de sedem çi ye? Sedem a yekem ekîd hêzên navdewletî hene ewana tesîr dikin li ser vî vê jina heye ew komîte heye. Ber sê beş hene nav vê komîteyê de beşekî sîstemê beşekî Opozisyonê beşekî medenî ne, sîvîl in. Evana her sî heta wek beşê sîvîl gem dibêjin nêzîkî me her kesî bi gerek yanî ne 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 bi sîstemê re bi ne bi opozisyonê re bi bes ewaya jî bi nefsil wext di wê wextê de dibêjin tesîrek duwelî bûye ewana jî bûn herêk bilayê yek sîstemê yek opozisyonê Kêm hene bi bilakî wek yanî welatparêz in em bêjin nav wana de ji her kesî re bikin. Fe ew sedema yekem a didwa a yanî a didwa jî hêza hêzin hene nav li ser erdê ne ewana tesîr dikin zor li ser her du beşa û ji ber vêna pişkî zehmetî dibîne. Em hêvî ne inu destûreke baş çêbibe. Û dawiya da medawî mirov dibêje ino divê tîfaq çêbibe, bê tîfaqê tiştek nabe. Spasiya te dikim. Civan Hecî Yûsif akademînas li gel me bû. Ebas ev çend sal in komîteyek taybet bi nivîsandina distûreke nû ji bo Sûriya pêşerojê hatî damezrandin. Ta roja îro çu encam ji hêla wan nehatiye danîn. Helbet kesên beşdar şandên hikûmeta Sûriyê ne ku hîn jî baweriya wê yan jî ez karim bêjim Hişmendiya wê nehatî guhertin li gor destûra heyî danûstandinê dike. Beşek di heye Îtîlafa Opozisyona Sûriyê ku Kurd ene kesê beşek jê ne. Nerîna wa cuda ye, destûrê ku daxwaz dikin cuda ye. Rêveberiya Xweser jî heyîne beşdarê di Komîteya Nivîsandina Destûra Sûriyê de û dibêje çi destûrek were dayîn jî em ne beşdar bin tê de, em dan pêdanê bi wê nakin. Zor baş e. Lava Es'ed li Hewlêrê. Spas.